Bajarê Rihayê bajarekî gelekî dewlemend û gelekî dîrokî ye. Bi gera du rojan ev bajar xilas nabe. Di vê bernama xwe ya duyem de cihê ku me negeriyabû, cihê ku me nanîtibû ser ekranê we, ji bo we gav bi gav em digerin û tînin ser ekranê we. Em ê vê heftê li Rihayê, navçeya Herranê û Girê Mîrzayê di dîrokê de we derbixin seyranekê. Herran xwedî dîrokeke gelekê kevn û dewlemend e. Diyarê pêxemberan Riha di her gavê de mînaka şaristaniyê ye. Him navenda wê him jî navçeyên wê bi xwe wekî cihê şanoya dîrokê ye. Li hember şaheserên bi fermî hatine pesendkirî, bi xwezaya xwe û bi hebûna xwe li ser piya ye. Wekî abîdeya şaristaniyê ye. Herana ku bi şaristaniya xwe tê zanîn, di nava dîroka şaristaniyê de wekî dûreke bêhempa ye. Bajarê Hayranê bajarekî gelekî kevn e, navçeya girêdayê Rihayê ye. Ev navçe navçeyekî gelekî dîrokî û gelekî kevn e. Di wexta xwe de gelekî kes li vê de rejiyaye û gelek şaristanî ji vê derbas bûye. Kesên derbas bûne jî di şûna xwe panciya niştine. Em niha li hemberî malên Hayranê cih digirin. Malên gelek tê zanîn ev der e. Di sedsala heştemîn de van malan hatiye avakirin. Wekî cora wî wekî sêgoşe ye. Bi kevirin û bi heriyê hatiye çêkirin. Cora wî sêgoşe ye, binê wê jî wekî çargoşe. Mal mal wekî kemberek bi hevdû ve hatiye girêdan. Taybetmendiyê vê malan heye. Zivistanê li vê derê geleke dijwar derbas dibe. Havîn jî geleke germ derbas dibe. Ji bo vê yekê jî kesê van mala çêkiriye van tişta jî girtine ber çavan. Li jor ve li ser sêgoşe ku hatiye çêkirin ciheke hatiye veqetandin ku tav digire hundirê xwe ji wê derê. Li jora wî tav dikeve hundirê malê û hundirê malê germ dike. Her wiha Dema ku hûn dixwazin hundir germ bikin jî ji wê dûxana malê derdikeve jor. Vê tiştê jî hatiye fikirandin. Di sala heştemîn de vê dêrê hatiye çêkirin. Kesên vira çêkirine jî ji wê wextê heta roja me îro li vê jiyanê. Li van deran dema ku jiyane van tiştan hatine bikaranîn. Wan kumbeyê ku em dibînin ji wê wextê maye. Tekerlê ku di wê wextê de hatiye bikaranîn hêj li vê dera ye. Di van malan de cîh digire. Van malan di lîstê UNESCO de jî cîh digire. Her wiha ji ber ku geleke emrê wê heye ketiye lîsteya UNESCOyê jî û cihê herî tê zanîn, herî navdar, herî ku gelê ji derve tê serdana vê derê dike van malan e, van malên Heranê ye. Hûn hatin bi taybetî werin li vê dera biçin serdemeke din, biçin ciheke din û biçin wareke din şahidî li vê derê bikin. Her ran wekî bajarê kevnar tê zanîn ku gelek bermahiyê wê yê dîrokî hê jî peyda ne û li nêzî sînorê Sûriyê ye. Bajar bi malê xwe yê celbî ku xwediyê xuyabûneke cuda ne. Wekî hêlînên meşên hingivan jî bi nav û deng e. Di salê 1270 de Moxolan hemî dewlemendiyê herêmê rûxandine û talan kirine. Piraniya nûştvanên Harranê ereb in. Di nava malên kevnar yê Harranê de cil û bergên gelerî yê ku jinê wê demê li xwe dikir û hê jî li xwe dikin heye. Her wiha di seyrana xwe ya li Heranê de hûn ê rastê hêstira jî bên. Li Hewranê her wiha bi hespê xwe û hêstirên xwe jî gelek tê zanîn. Hêstir ku niha li paş min digire tenê li navçeyê niha 4 heb heye lê wexta xwe de gelek hêstir li vê navçeyê cî digire. Ji ber ku Hewran lîceyekê gelek stratejîk bûye. Ji ber wê yekê jî ji bo bazirganiyê jî kerwan diçûn û dihatin. Ji wê wextê ve heta roja me îro çar hêstir maye ji wan du heb niha li paş min cih digire. Kesên ji derve tên, turîstên ji derve tên vê dera, tên li van hestira siwar dibin û neke seyranê dikin li vê dera ji ber ku ji bo turîstan cihê geleke balkêş e Heran. Ger hûn hatin Heranê hûn dixwazin neke derkevin seyranê werin li van hestiran binerin û karin ser wan jî bigerin. Her wiha Hespê vira jî heye, bira û dengê ew hesp jî. Hespê ereba tê bi nav kirin. Li vê dera taybet gelekî hejmara wan zêde ye û dibêjin di nifşê wan jî gelekî kêm e hespên heranê. Li kêleka malên Harranê hêstirên navdar yê Harranê jî heye. Di dema xwe de karwanan bi van hêstiran heta Sûriyê bazirganiyê dikirin û malan dibirûn danîn. Van hêstiran wekî ji nîşaneyeke wê demê ye. Me bawer nekir ew qas sar be lê bi rastî jî Riha jî bi şexsê me îro sar e. Geleke sermayeke ecêbe ye li vê dera lê carin em ji bo we digerin. Em li Heranê gera xwe didomînin li navçeya Rihayê Heranê. Ger hûn hatin vê dera hûn ê bibînin ku şaristanî çawa li vê derbas bûye û çi tiştan li doxî hiştiye. Ev tişta ku li paş min digire yekem zanîngeha Rojhilata Navîn e. Zanîngeha Rihayê tê binavkirin ev der. Di sedsala yanzdemîn de dema ku Ebasiyan li vê derê hikûmdariyê kiriye ji wexta wan heta roja me ya îro maye Harûn Reşîd ava kiriye ev zanîngehê. Ji vê zanîngehê gelek îlim û reşan derketiye. Gelek kes li vê derê gihaye. Di wexta xwe de bûye cihê îlimê heran. Lê niha piştî ku kesên hatin vê dera vê dera guherandin û gelek ereb hatin li vê dera bicih bû. Erdnîgariya wî jî guherî û kesên ku li vê dera dijîn jî yek bi yek guherî. Niha zanîngeh tenê ev wekî ewek qubeyek li ser piya maye û tiştê derdora wî jî hêtê hêtê xera dibin. Ji ber ku gelekê wext ser derbas bûye. Dibêjin sedsala yanzdemîn heta roja me îro tenê ev tişt maye. Heran her wiha erdnîgariya wî geleke dewlemend e û ji bo wî jî gelek şaristanî derbas bûye ji vê dira. Yekem zanîngeha Rojhilata Navîn paş min cih digire li Rihayê li navçeya Heranê cih digire. Ger hûn hatin vê dira hûn ê serdana vê zanîngehê jî bikin. Lê biya me lê binerin rewşa hewayê baş bi di wextê de werin ji ber ku sermeyek ecêbê. Zanîngeha herî kevn a cîhanê, Zanîngeha Haranê li vê bajarê ye. Zanîngeha ku ji wê demê ve heta niha li ser piya ye beşek ji Zanîngeha Haranê ye. Li serdema pêşîn ve Zanîngeha Haranê perwerdehî didomiya û gelek zanistên navdar ê cîhanê li vir perwerdehî dîtine. Di dema hikûmdariya Abbasiyan Harûn Reşîd de Zanîngeha Harranê bûye xwedî naveke navnetewî. Li seranserê cîhanê kesayetên bi nav û deng li vê zanîngehê perwerdehî dîtine û xebatên zanîstî kirine. Gera xwe ya li bajarê Haranê em didomînin. Li paş min kelekê dibînin. Ev kela Haranê ye. Nêzîkî 152 temaşevanên ji di nav vî keleyê de cih digire û dibêjin di serdema hikûmdariya Merwaniyan de ev kele hatiye avakirin. Hê jî li ser piya ye hûn dibînin û bi îhtîşameke mezin e. Çargoşe dibînin vî keleyê bi awayekî gilover hatiye avakirin. Em li aliyê pêş jî digirin lê li aliyê wê jî paş jî heye. Her wiha gelekê bi îhtîşameke mezin hatiye avakirin di wexta xwe de û kesê hikûmdariyê kirine jî ji bo ku di vê kelehê de bijîn vî keleyê ava kirine û gelekê ode çêkirine li vê dera. Hûn hatin vira hûn ê divê serdana vê keleyê jî bikin û biya me ji nêz ve bibînin viya. Li navenda Haranê hûn ê rastê bermahiyeke gelekê kevnar bên, Kela Haranê. Di wexta xwe de ji aliyê serdestên wê demê bi îhtîşameke mezin hatiye avakirin. Di nava keleha ku wekî gilover hatiye avakirin de 150 ode jî cî digire. Dora kelehê jî bi kuleyên çavdiriyê hatiye parastin. Dibêjin di bin kelehê de her wiha xendek jî hatiye kolandin û ketina kelehê jî gelekê zehmet bûye wê demê. Em gera xwe ya li navçeya Heranê berdewam dikin. Îcar em li bedena li ber bedena Heranê ne. Ev beden beriya hezar salan biborin beriya 3000 salan hatiye avakirin. Hê jî hebûna xwe li hember demê tekoşîna xwe didomîne. Gelek birc li ser bedenê cih digire lê tenê vê deriyê li ser piya maye. Ev deriya ku li paş min cih digire jêr dibêjin deriyê Helebê. Li navçeya Helebê li navendê cih digire ev beden. Piştî gelek dem derbas bûye, piştî salan tenê ev derî li ser piya maye. Di wê wextê de ji bo ketina bajar vê deriyê dihate bikaranîn, jêr dibêjin deriyê Helebê. Ger hûn hatin navçeya Heranê hûn ê bibînin ku bedenekî geleke dirêj e lê tenê vê deriyê li ser piya maye û piştê bêxwedîtiyê li ber hilweşînê ye beden. Her çiqas ji ber bêxwedîtiyê wekî gelek berhemên dîrokî hin hilweşiya be jî ji bo li ser piya bimîne tedikoşe. Ji ber heran li ser riya bazirganiyê cih digire, gelek qewman ji bo serdestiyê bike dem dem êrîşê vê bajarê kirine. Ji bo parastina bajar jî hikûmdarê wê demê bedeneke bi vî rengî ava kiriye û hê jî heye. Em ê niha cihekê bînin ser ekranê we. Ev cih we bibe beriya 12000 salan, beriya mîladê. Mirovahî çawa derket holê, çawa hat roja me ya îro? Gelo ji Misirê dest pê kir mirovahî an gelo Mezopotamyayê dest pê kir? Ev rastiyê radixe ber çavan. Em li Rihayê li nêzî gundê Xirabreşkê ya Rihayê ne, li girê Mîrazan e. Ev gir dîroka mirovahiyê guherand. Naha çawa guherî ev dîrokaya mirovahiyê em ê bînin ser ekranê we. Dîroka mirovahiyê guherand. Tiştê ku ji heta niha dihate zanîn serobin kir. Dîrok ji nû ve hat nivisîn li vir. Ev der girê Mîrzayan ya Rihayê, parêzgeha herî kevn ya cîhanê ye ev der. Parêzgeha ku xwedî temenê 12000 salî ye û niha şopên yekemîn yê şaristaniyê ji me re dide xuyakirin. Gelo bi cotkariyê mirovahî derket holê ango bi baweriyê. Ev rastiyê girê mîrazan derdixe holê. Beriya 12000 salan temaşevanê hêja beriya ser em dibêjin beriya mîladê Serdema Neolîtîk em ê bînin ser ekranê ve. Ev cihê ku hûn li kêleka min dibînin girê Mîrazan e. Piştî lekolîneke heft salan piştî lekolîna ku heta heft salan hate kirin şûnde ev gir derket holê. Ev gir me dibe beriya 12000 salan. Dibe serdema Neolîtîkê. Serdema ku mirovahî ji bo zikê xwe têr bike heywanan berev dike heywanan dikujin û dixwin. Dibe serdema wî wextê. Me got berî 12000 salan mirovahî li vê derê jiyaye. Çawa jiyaye? Ev der yekem parêzgehê cîhanê ye. Beriya pîramîdên ku li Misirê ev der hatiye avakirin, me dibe beriya wan 12000 salan. Wek girê mîrazan tê binavkirin, li Rihayê cih digire hev. Parêzgeha herî kevn ya cîhanê de cîhanê ye û di lîsteya UNESCO'yê de cih digire. Piştî lêkolîneke bêhempa hate kirin şûnde ji aliyê arkeologên ji dervê welêt hatin ev gir derket holê. Li gir hûn gelekê kevir dibînin. Gelek kevirê bilind cih digire li vê girê. Dibêjin ev gir ji bo parêzgeheke hatiye bikarin. Ango mirovahî beriya ku xwarin bixwe ango beriya ku heywanan berev bike parêzgeh ava kiriye. Ev jî vê rastiyê nîşan dide. Ango Mezopotamya yekem li cîhanê yekem cihê ku. Parêzgehek li vê derê ava kiriye û mirovahî ji vir belavê cîhanê bûye. Em dikarin bi şeklê şirove bikin. Li vê girê mîrazan gelek pare kevirên bilind hene. Ev du heb kevirên bilind hene ku dibêjin ev kevir ji bo wan kesan pîroz in ji wê serdemê ji pîroz ji bo wan. Çend kevir jî li dora wî cih digire. Gelo van keviran çawa hat vê dera? Bi çi şeklê wan kesan van keviran anîn vê dera? Bersiva vê jî hin kes dibêje. Ji bo van kevira bînin kevirên bi tol bi kirêj in. Kevirên bi kirêj van a. Ji bo van kevira bînin nêzîkî 15 16 bêtir sed karker xebitîne ji bo parêzgeha ava bikin. Piştî xebateke bêhempa arkeolog dibêjin van keviran anîtine vê derê û parêzgehekê ava kirine. Parêzgeh ava kirine lê ji bo parastina parêzgehê jî li ser van keviran nexşan çêkirine. Çi ye ew? Em nikarin niha bînin ser ekranê lê ji nêz ve ger em karibin em ê bibêjin li ser van keviran fîgûr ango nexşên heywanan hene. Çi ne ew? Ji bo parastina van parêzgehan li ser keviran nexş hatiye kirin. Nexş heywanê figuran ê wî serdemê nexşê wan heywanan heye. Wan heywanan dibêjin ji bo parêzgehê biparêzin ji aliyê wan însanan di wê serdemê de hatiye çêkirin li ser keviran. Vê girê me dibe serdema neolîtîkê, serdema neolîtîkê ku jin mirovahiyê çawa derxistiye warê di wê serdemê ev ji vê nîşan dide. Kesên arkeologên vê dera ji bo vê girê dibêjin diroka mirovahiyê guheran. Bi rastî jî bi vî şeklê me digot diroka mirovahiyê li Erxeniyê li Çay Eniyê guherî lê ne wisa ye. Diroka mirovahiyê piştî ku ev derket holê şûnde li cîhanê jî guherî. Beriya pîramîtên li Misirê ev gir hebûye û mirovahî ji vê belavê cîhanê bûye. Lêkolînên di demên dawî de nîşanê me dide ku avahiyên girover yê 12,000 salî bi stûnên xwe yên şiklê teyê û bi kevirên ku hatine kolandin ên dekoratîf. Ji şoreşa çandiniyê heta ji îcadkirina çanaq û kîlyosan bêhtir kevin. Ew qas xwedî dîrokek kevn e ku ew fikra şaristaniyê bi çandiniyê dest pê kiriye ser û bin kir ev der. Sermaya Rihayê de em li Heyranê digerin. Hûn ê bêrin serma ji ku hat Rihayê were em jî nizanin. Şexsê min bi xwe em hatin serma jî hat vê dere. Em li Heranê digerin. Dema ku hûn hatin şiketa Bazê hûn ê rastê malên Heranê jî bên. Li paş me cî digire û gel jî di van malan de dijî hêj. Hûn dibînin zarok ji malan derdikevin. Malên Heranê taybetiya wan ev e ku bi xwe bi çamûrê hatine çêkirin û di çêkirina wan de jî kevirên kirêc hatiye bikaranîn. Taybetmendiya wê ev e. Her wiha havînê van malan dibêjin gelekê hênike zivistanî jî germ e hundirê wan. Li dema nêzîkî 16 kîlometre ev gund ji Heranê dûr e. Şirketa Bazalê vê cih digire û derdora wê jî gelek malên Heranê heye. Li vê keleka min jî hûn dibînin malekî Heranê ye. Li vir jî gelê Heranê dema ku ji ber ku havîn vê dere geleke dijwar derbas dibe, geleke germayeke ecêbê li vê dera. Gelê li vê dijîn li vê dere radikevin havînê. Hemû nivînê xwe li vê datînin û havîna xwe li van dera derbas dikin. Li hemû malê Rihayê de hûn vana karin bibînin temaşevanên hêja. Li ber her malî van sediran heye û gel havîna xwe li ser van sediran derbas dike. Malê Heranê bin ka bin derim zelê malê jî ew sedirek heye û ew jî li wê dera radikevin dijîn. Û hemû mal em karin bibêjin ku bi çamûrê hatiye çêkirin. Her wiha serê wê jî bi çamûr e û dem dem heta ku sala wî derbas dibe ew tê nûkirin ji bo ku xêra nebe û nê bi ser wan de nê xwarê. Em niha 16 ango 17 kîlometre ji navçeya Heranê dûr in. Em hatine şikefteke. Ev nav bi vî şeklê bi nav kirine vê dira dibêjin şikefta Bazdayê. Şikefteke gelekê mezin û me matmayî hişt ji ber ku gelekê kûr e û wekî şikefta kevir tê binavkirin. Ji vê derê kevir kesan hatiye şikinandin, şikestin van keviran yek bi yek derxistine û derxistine derve birine çêkirina di malên Heranê de bikar anîne. Li gorî agahiyan dibêjin zanîngeha Heranê ji van kevirê ku ji vê hatiye derxistin hatiye çêkirin. Ew qas cihekî kevn li vê dera. Di sedsala hejdemîn de vê şikeftê hatiye avakirin. Em nikarin bibêjin kevir ji vê derxistine. Sedsala hejdemîn de kevir hatiye ji vê derxistin. Hê jî mirov matmayî lê ji ber ku şikefteke geleke mezin e. Belê gera me ya li bajarê li navçeya Heranê berdewam dike. Niha em piçek ji Heranê dûr ketin. Nêzîkî 32 kîlometre ji navçeya Heranê em dûr ketin û hatin bajareke kevnar. Ji vî bajar re dibêjin bajarê pêxemberê Şuayb. Şuayb demekê wexteke li vê derê jiyayê. Jê re dibêjin pêxember. Wexta ku jiyayê jî hinek berheman li dû xwe hiştiye ew kes. Bajarê Şuayb bi vî rengî ye. Li vê wextê de vê dira geleke dêr, geleke parêzgeh hatine avakirin ji wan yek hêj ev e. Li ber hilweşînê gelek hilweşiyaye lê tenê niha viya li ser piya ye. Ji hûn keviran dibînin gelekî kevnar e vê qadê û gelekî tiştên kevnar jî li vê derê jî digire. Lê ji ber vê xwedîtiyê tiştên kevnar hemû hildiweşên. Em ê anîn ser ekranê we gelek tişt Geleke dîrokî ne lê ji ber kes xwedî lê dernakeve. Ji ber nayê parastin giş li ber hilweşînê ye ji wan yek jî ev e. Tenê vê tiştê li ser piya maye. Cihê Hazretî. Pêxemberê Şuayb ew li paş cî digire. Li aliyê din dêreke ye li bin wî şikeftekê û dikevin bin şikeftê dibînin. Li vê derê jî wekî malekê anga parêzgeheke dêreke em nizanin. Lê bi şeklê tiştek li vê dere maye. Bajareke gelekê kevnar e li qadeke gelekê berfireh hatiye avakirin. Lê ji ber tişt li ser piya nemaye em nikarin bînin ser ekranê we. Tenê ev li ser piya maye û dereke hinekê kevirî wê heye. Niha em hineke wê bînin ser ekranê we. Di her gava ku hûn li ser axa Mezopotamyayê bavêjin rastî dewlemendiyeke û dîrokeke tên. Piştî Harran û Girê Mîrzayan em di dîrokê de derketin seyraneke, em ji bo dîtineke bajareke din car din rê digirin.